Navê wê Înas Hemê ye, keçeke Kurd e, ji Amûdê ye, 17 salî ye, refa yanzdan e, keçeke zîrek e. Hem di xwendina xwe de zîrek e, hem jî di şêwekariya xwe de. Ji zaroktiya xwe de dest bi çêkirina wêneyan û neqşan kiriye. Bi demê re jî her ku temenê wê mezin bûye, bêhtir baş afirandiye û karê xwe kiriye pîşeyek ji xwe re. Diya wê jî gelekî alîkariya wê kiriye. Xwişka wê ya mezin jî pê re bûye alîkar, li ser sosyal medya jî gelek kes wê dişopînin. Ew bi wî karê xwe qezenc dike. Mesrefê xwe derdixe, mesrefê malbata xwe derdixe, mesrefê xwendina xwe jî derdixe û xwe muhtacî kesekî nake. News featurek ji me re ji Amûdê hatiye lê temaşe bikin. Navê min Înas Hemê ye, ji bajarê Amûdê me. Temenê min 17 sal e. Ji xwe ez refa yazdan me. Destpêkê ji xwe ez ji temenekî pir biçûk min dest bi nexşekirina a wêneyan kiriye. Ne tenê wêne, lê belê ev menazirê yek ser dista tên çêkirin ji xwe. Û ji xwe çi tiştê min dîtin min bi daetê xwe tê dikirin. Û ji xwe dema ku ez mezin bûm, dema her ku çiqasî ez mezin bûm bêhtir ino ez ser xwe sekinî û bêhtir me îbdaat dikirin. Ji xwe kesê êk mutewirand bêhtir alîkariya min kirin malbata min bûn ji xwe. Bi taybet dayika min û xwişka min ya mezin. Bêhtir ino di demekê de xwişka min mezin îqtîrah kir ku ez sefhakê bi navê Înas Art bikim. Ji xwe tê de min heme tiştê êk min çê dikirin min dadixistin. Destpêka ku min hinek post hinek post min dadixistin êdî xelk pir kêfan ji karê min re hat û bêhtir ino çi cara ku min tiştekî neh dadixist bêhtir tefaula wan çêdibû bêhtir kêfa wan ji karê min dihat. Êdî ez jî çiqasî ino hinek tişt li pêş hene înşallah ez bêhtir tiştê xwe li pêş xim û bêhtir tiştê neh çêkim û înşallah her çiqasî ino tişta daxim bêhtir xelk kêfa wan ji karê min re. Destpêkê ino ez refa yazdan me ilmî min ekîd zehmetî di xwendina min de heye bes ekîd ino ez texelî nakim ji ser karê xwe û îbdaatê xwe. Yani kêfa min gelekî ji vî karê han re tê ekîd ez wî jî istimrar dikim. Teb'en ez xwendina xwe jî ebeden te'dîl lê nakim. Ez baş ino dixwînim elhemdulillah xwendina min gelekî baş e. Ve dema ku ez têm ji medreseyê ez têm malê destpêkê ez teb'en xwendina xwe dikim pişt re wextê min ê ferax dimîne îca ez tê de karê xwe dikim. Û ji xwe bi nisbê ji karê min re tiştê ku ino ez çê dikim kemeratê ê mobayla ê handmade û îtarê ê îtarê lewhata ji xwe tiştê ku ino zibûn tiştê ku dixwaze ez li gorî zoqa yê çê dikim û risûmat jî û teb'en hinek îbdaatê din jî yanî û ji xwe tiştê muhim ji min re ino zibûnê min ser ino tiştê ku ez jê re çê dikim razî be. Ehem jî cem e ev e û yani tiştê ku ez çê dikim elhemdulillah heta ana zibûnê min giş min razî ne. Ez bi hêviya ino çi keçikê gi hebin çi keçikê gi mewhîbê wan hebin derxe û li mewhîba xwe li pêş xe. Ez bi hêviya ku çi ehlê gi hebin wekî ehlê me alîkariya min kirin her ehlê keçikekê ino mewhîbê wan hebin bihêlin ino mewhîbê xwe derxin û mewhîbê xwe jî li pêş xin. عندما تضحكين تضحك الحياة تزهر الأمال في طريقنا نحس بالأمان أمي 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 Dest xweş xweş dike. Înas hemû keçên Kurd hem di xwendina xwe de zîrek bin, çi xweş e li kêleka xwendina xwe pîşeyekî wan jî hebe, di wî pîşeyê de jî bi serkeftî bin û binêrin keçik qezenc dike. Înas spas ji bo malbata te jî ku bi te re dibine alîkar. Spas ji bo we jî we temaşe kir û spas ji bo ew kesa ku ev news feature ji me re şandiye. Mala we ava bi xatirê we.